27 mehê em dawe kirin ke Hizba PADÊ, Hizb el-Hurriye we Demokratiye Êzidiyê bi erebî tê xwendin û bi kurdî jî Partiya Azadî a Demokratiya Êzidî ew jî daxwaz kiribûn û dawe ji me re şandin. Em jî beşdar bûn li Findeq Filistîn û Qa'a Selaheddîn li Bexdayê beşdarî 13 hizb rûniştî bûn me eda şexsiyata û me eda herekata û ev weke gotî mutemerê tesîsî bû. Tesîsa wê weke nû bêjin em ê esasekê deynin ser hurriye, demokratiye, îtîhadiye deynin. Elekterî ser eqeliyata fila Şîa, Sinna, Turkman, Aşûrî, Kildanî, Siryanî, Êzidî hemû beşdar bûbûn tê de. Me dixwest meselen me jî divî niha wan divî meselen weke dewleteke medenî çêbikin. Heta me gotê me feheman me got Şingal ev çend sal e ev şixul me hemû saziyên me danîne em jî vî karî niha me dikin. Me got me hîvî heye carekê hûn bên şixulê me jî bibînin. Şixulê me saziyê dima, dezgehê dima, şixulê me hemû meclisê dime danîne. Hûn daxwaziyekê dikin, ev daxwazî ev berî çar sal e me xelkê Şingalê ev daxwazî di we me pêk anîne. Me li ba xwe pêk anîne. Hûn hatin me divê hûn serdana me bikin hûn bên bibînin. Û hêviyê ji Xwedê dikin meztir bibe. Ev ji me re ne xerab e, ev ji me re baş e. Weke mihafeze la merkezî ye niha tî dibînî Besra wî telba eqlîmekî dike, Kurdistan eqlîmekî başqe ye. Ev li destûrê Iraqê de niha tiştekî heq e li destûrê Iraqê de heke qedayek heke mihafizek bêje me divê em mihafizeke la merkezî çêkin. Berû wê diçe, berû mihafize la merkezî ye diçe ev şixul. Heke ev şixul çûye ser ew mezin bû em em ji Xwedê bawer dikin Şingal bibe mihafizeke la merkezî. Yan ev ji mesalihê di me ne, ji fêda me ye. Piştî mutemer xelas bû, ji aliyê hemû ve hatin, destxweşî li me kirin. Mihafeze la merkezî ye, dewle medenî ye, yekî zêde yekî ji xêra Iraqê neybe pabê, eqeliyat, şîa, sinne hemû li halekî bin ji vê xêra Iraqê, yek ji vê xêra Iraqê nê mexdûr be weke dewle medenî ye çêbikin. Demokratî ye, îtîhadî ye, av tiştê wiha wan ev dixwestin. Vêca ev tesîsa wê ya nû danîne. Vêca mutemere tesîsî nû danîbûn û îhtîmala dema sê meh dî dîsa meztir jî bibe. Çend hizb dî jî vê rayê bibin û beşdar bibin û tevlî vê vî şixulî bibin. Arada nekir. Yê hatî jî zanî, berî hingê dîbû zanî ev şixula, ma jî zanî ev şixula. Wextê gotin got mu'temerekê tesîsî ye, ma got ev mu'temerê tesîsî heke quwa medenî ye vê weka. Ew quwa medenî ye. Yanî qeweta medenî, îttîhadî, demokratî, ma got ev ji me re baş e. Çê dibe heke ne ji salihê me ba em jî beşdar nebûbûna. Bes êvarî me fêm kir heke ev şixula ma got me jî divê em beşdar bibin. Niha meselen me divê her hizbekê ke yeke dî bi xwe ve girêda ev şixulekî qenc ji şe'b re, ji muwatinê Iraqî re, çi şîî bê, çi sinî bê, çi êzidî bê, çi kurd bê, ev şixulê qenc me divê em ji hemû re, me jî divê meselen herekê ji hizba bi vê yek duwekî dî jî bi xwe ve girêda heta mutemerê dî çêdibe gelekê baş e.